Hinaberên ji şerreviyanê rastgelek rewşên xwe ternek û tund hatine, ku ev nikarin vana ji serê xwe derxînin. Ew rewş dikarin encamên giran bînin holê. Hinek mirov nikarin bir hetirazin, dema radizên jî xewnên pir neçê dibînin. Hinek ji wan her tim xemgînin, an jî zû dest bi girê dikin. An jî zû hirs dikevin û dikevin nava helwesteke êrişkar. Serê ji wan hinekan her tim diêşe. Pisgirêkê nefese li wan çê dibin. An jî dilê wan pir bilez û bi şiddet lê dide. Dîsa hinek ji wan nikarin ji çarçoveya ramanên bûyerên berê hatine serê wan xwe rizgar bikin. Bûyer û rojên berê ten ber çavên wan û ew ji demên borî dengan dibihîzin. Ma gelo hûn jî wî dengî nas dikin? Reaksyonên bi vî awayî dikarin bibin bersiva mejiya di şer tu mercên giran de. Dibe ku ew dirûvên han encama rewşekî ciddî jî bin. Çawa ku çerm piştî birîndarbûne bi xwe ve tê û baş dibe, bi vî awayî mejî jî piştî stresa şit dikare xwe bi xwe baş bike. Gelek caran elametên vê nerehetiyê piştî demekê xwe bi xwe winda dibin. Lê belê carnan jî ev nerehetî dimînin û li ser jiyana kesên ku dibîne bandorê vê nerehetî de dibin sedema bandorên mayînde. Çawa ku dema li ser laşbirîn hebin, pêdivî bi nojdariya bijîşkî heye, divê ji bo çareseriya pisgirêkên derûnî jî alîkariya bijîşkî bêxistin. Hûn netenîne. Pisporên bi perwerde hene ku ew dikarin alîkariya wê bikin. Ji nerehetiyan sabûneke bilez tune ye, lê bi alîkariyeke di cî de hûn dikarin pisgirêkên xwe gav bi gav bigirin binê kontrolê. Bi bijîşkekê bişewirin, bila ew wê agahdar bike.